Berdewam in bi wergirtina pêzanên zêde li ser birdûmana devera Zêbarê nav awayekî rasteqo Guhdar Zêbarî bi me re. Ev demê te baş Guhdar. Guhdar heya niha jî birdûman berdewam e û ew birdûmane li demjimêr çend dest pê kiriye û eke heya niha jî berdewam bîtin pêzanên zêdetir bi me bêje. Dem baş kak Hektar, belê wekê çavdêran ku diyar kirî piştî ku hilbijartinên Tirkiya bandor li ser Herêma Kurdistanê dê hebîtin. Bo yekem car piştî hilbijartinên Tirkiya devera Zêbarê beriya demjimêrekê hate bombebarankirin ku heta nû kej berdewam e. Ew dever ku gundên Çemşiritê û gundê Şehê û gundê Kafiya û gundên derdorên dîke yên çiyayên Garey, zincîra çiyayê Garey ve girêdayî têne bombebarankirin. Bêguman zererê wê beriya du mehan jî ku pawanekê zorê welatiyan hatiye sotin, rez û baxên wan hatine şewitandin, her dîsan çendîn çemên avî yên xelkê wê deverê hatiye sotandin û dîsan tirs li cem xelkî çêkiriye ku neşên biçine nav rez û baxê xwe de her dîsan nêzîkî 1500. Belê guhdar ew cihên nûke têne tobarankirin heman cihên berê ne ku welatiyan mal û halên xwe bicihêştin û dîsan ew gundên xwe vala kirine yan hîna jî di wir de mane. Belê heman gund in, taybetî gundê Şehê û Çem Şiritê û. Wate di nav de hawelatî li wa gundan nemayne yanî nevegeriyane ser malên xwe yan di nava gundan de hene. Ji ber ku tirs li cem wan heye ku bizivirine ser gundê xwe û taybetî ew gund ku zorbeya wan koçer wê rê hebûn bo xwedîkirina pazê xwe çûbûne wê derê. Wekî min amaje kirî nêzîkî 1500 heta 2000 serên pazê li wê rê hene. Zerareka mezin gelek bi pazê wan ketiye bi ji ber şewitandina çerwanî li. Yanî di topbaranên îşev de zirar bi wan ketiye? Belê li topbaranên du mehên derbasbûyî de û îşev jî dîsan ew dever hatine çûlkirin hemî û heta tirs ketiye dilê gundiyên dî taybetî gundê Gisê û Bamişmiş ku ew niha me peywendî bi xelkê wê deverê kir ku tirs li cem wan heye û bombebaraneka herî çir taybetî di ev sale de Kak Murad gurzên here mezin ber devera Zêbarê ketîne taybetî beriya du mehan nêzîkî Heşt demjimêran zêdetir li 80 rokêt ketine ser axa Zêbarê û dîsan niha. Belê di niha de guhdar yanî ew topbarana ku niha hey dixwazim li ser ewa ku niha hey biaxivîm bêtir yanî di niha de ew topbaran berdewam e û eger bi dengên balafiran yan cihûnê agedar min topbaraneka geleka bihêz e yanî jî ya xurt e yan jî zivrînek bû topbaraneka demkî bû. Evel demjimêr çarê êvarî bara Pitirê ku balafirên Tirkî li çiyayên Zêbarê dizivirin, lê nûke tenê di 15 xolekan de zêdetir li 25 rokêt berdane xwarê û bombebaraneke herî çir hate kirin û niha jî berî ez peywendiyê bi kenalî bikim, min peywendî bi xelkî gundî kir ku niha berdewama niha jî dengê balafiran ku niha ez derve me, dengê balafiran berdewam tête bîstin û berdewam amanc û rokêt li esmanan diyar e ku dikevin ser axa Zêbarê. Belê spas ji bo nûçegehanê me Godar Zêbarî ku bi awayekê zindî li ser hêla peywendiyê bi me re bû. Belê temaşevanên ji em bêtir nûçegehanên xwe derbarê.